Her çax û demê we xweş bên guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM. Em carek din li we vegeriyan bi xelekek nû û him jî bi gotinekî nû. Gotina îro em pê da ketine nava bazara Dirbêsiyê dibêje, Dar bi xweziyan şîn nabe. Niha jî em nava bazara Dirbêsiyê ne em ê ji welatiyê xwe bipirsin gelo ka bê çi watê didin vê gotinê. Merheba. Ser çava alif selam. Çawa yî? Baş im hemdullah bera hûn sax bin. Sax bin. Karin te nas bikin? Xwedê ez Fesla ji Kerbetilî me. Ser çava xwişka Fesla. Tu çawa yî rewşa we çilo yî baş e? Baş elhemdullah Xwedê ji we razî baş. Fesla niha gotinek me yî pêşiya heye. Gotina me dibêje dar bi xweziyan şîn nabe. Ev gotin bav û kalê me gotine. Ev çi mana vê gotinê? Yanî wele di fikra min de yanî gorge ez zanim ez dêm qey yanî meselen nek ino dar bi xweziya şîn nabe. Meselen tiştek bê ked û te'b nabe. Ana ev dar tu biçîni tu pêr nete'be wê iş bibe û here. Tu pêr bite'be û tu çêke û tu ber wê vedê û tu axê bidê û tu avê bidê wê çê bibe. Bi xweziya çê nabe. Tu bê xwezika dara em şîn bibe bi xwe ber şîn nabe. Mesela ana karê min jî ez pêr nete'bim. Bi Xwedê ti întacê nadime. Meselen va welatê me, me çi xwende şehîd ber vî welatî danîne. Ma ev giş ne kar e. Bê te'b û bê şehîd û bê ked welat ava nabe. Û em bi hêvî ne ji miletê xwe yê kurd gişî bera li ser yekîtiya xwe bin û bera pêşketî bin û bera qe em timî em welatkî pir xweş û û rûvekirî ji ji zarokê xwe yê mane re em ava bikin. Belê ji xwe em jî vî tiştî hêvî dikin wê serkeftin ya gelê Kurd be. Gelekî spas, saeta te xweş be. Ser çava alo sala spas ji we re jî. Merheba. Ya ser çava ehlen we sehlen. Çawa ya bû? Sax be xwe ji te bistirînim. Destpêkê em te nas bikin. Tê min nas bike ez bi xwe tişt te bêjim ez bavê Osman im. Ana haliyen el beledim gundê min Rîhanê ye. Wekî çi sualê dike kerem ke. Xwedê qewetê Xwedê sihetê bide te yabo. Yabo gotinek me pêşiya heye. Gotina me dibê dar bi xweziyan şîn nabe. Gotinekî kevnarê kevnarê me gotine. Yani çi qesda wan ji vê gotinê ye? Bi mana dar bi xweziya şîn nabe yanî ew gelek hedef jê tên. Çi karekî li pêşiya mere be mere bi xwe mere bike dibê taba wê hebe. Dar bi xweziya şîn yanî tu dixwaz dara te şîn bêk tu tab bêr bibînê bêk tu ber wê xweş bik bêk tu av bidê bêk tu wa bikî şîn nabe. Wê dariya iş bimîne. Tu bêk tu karekî çi kar be? Çi karê te ku tu tê di rabe wacibê ku tu tê di rabe ew wacib kar ji hêr lazim e. Kar ji hêr lazim û dibê ku tu mifta wê bigerî û mifta wê ku xweşik ew kar bi ter her serî. Mesela nana kar rêkê dixwaze mere her rêyek din mere tê şaş dibe. Mere rê mere dirêj dibe. Ev tiştê werê evana şixulê pêşiya gotî mere kari van tiştana em mewcûd il cem e. Ya bo ji xwe carna dibêjin gelek heb di orta xwe û nefsa xwe dibê xwezî min wa kiriba û xwezî inza min çi kiriba û li mala xwe raketî û ji bo vana tu çi dibêjî? Ê baya Xwezî nema fêde dike yanî derbas bû. Çi tiştêk paş me re derbas bû, firseta heyatê daîmen carekê ji me re tê. Sîwaen ji çi karî be, ji cah be, ji mal be, ji fealiyê îctîmaî be, ji siyasetê be, firsetek carekê ji me re tê. Te xweşik îstixlal nekir û tu neahlê wî te pişta xwe dayê û pişt re bê min xwezî min wa bikira tu lê veger tu nema digihêyê. Tu nema digihêyê. Tê gavek û şûn dilêxê. Ema wexta ku tu ahlê wê bû, tu mutabi'ê wê bî, heta cara ewil tu bifeşilî ji cara duda belkî tu întîsar bibî, tu xutwakê pêş dibavî. Gelekî spas, saeta te xweş yabo. Ehlen we sehlen û ser çava û ev tiştê ku li gorî rîspiya me em van tiştana hepkê em karin ji hevdu derxînin wext ter jî tune û Allah yetîk el afîye. Merheba. Ehla ser çava. Çawa yî xalo? Xwedê dîmanê bi te de, Xwedê ji te razî be. Sax be. Rewşa te çiloyî baş înşallah? Walla elhamdulillah Rabbil alemin diqede. Karê we çiloyî baş e? Walla karê me baş elhamdulillah îdare ye. Xwedê bike înşallah daîmen baş be. Daîmen re. Xalo gotinek me pêşiya heye. Belê. Dibêje dar bi xweziyan şîn nabe. Belê. Ev çi mana vê gotinê? Mana vê gotinê no însan lazim emela wî ser nefsa wî bi, ser qeweta wî bi. Di musteqbel de nefikir, tu emelê neke, tu kar neke, tu întacê neyne, evaya. Ev mesel ser vaya tebiqe. Ino intac tu benda darê bi halê xwe bi şîn bibi şîn nabi. Ille tu emelî bike emelê çi karê tu tê de bi tu emel bike intaca te derdikeve. Xwe mînak dar ca ser her tiştî tebiqe. Ser ser heyatê gişt tebiqe. Gelekî spas saeta te xweş ya. Ser çavê min. Hele. Guhdarê me ji xwe li vê derê jî em gera xwe bi dawî dikin ji bona gotina em pê daketibûn nava bazara Dirbêsiyê. Ji xwe gotina me jî dibêje, Dar bi xweziyan şîn nabe. Ev gotin jî balê dikişîne li ser gelek mijaran û li ser gelek xalan. Rast behsa darê dike lê di navaroka xwe de gelek balê dikişîne ser tiştnî din jî. Balê dikişîne li ser kar, çi kar be însan bike, mirov bike dibêk mere bingehekê jêr deyne, esasekê jêr deyne, di ber biteebe, di ber kedekê bike, di ber biweste, ne eno ez herim tiştekî di bala xwe de, di xeyalê xwe de ava bikim. Û ez bibêjim xwezka ez wa bikim, xwezka ez wa bikim. Ji ber wê dibêjin dar bi xweziyan şî nabe. Ev bû guhdarê me, gotina me bû a em pê daketibûn nava bazara Dirbêsiyê. Li benda me bin, hetanî gotinekî nû û xelekekî nû. Hetanî wê demê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.